hevalên hêja, dildarê zar û zimanê Kurdî. Ev dema we xweş be. Di vê vîdeoyê de ez ê ji we re behsa malên serbest û ên ekonomîk bikim. Ev mijar bi xwe jî mijareke em bibêjin zanista aboriyê ye û ji bilî zanista aboriyê di dersên sosyolojiyê de jî ev mijar tê dayîn. Ji hemû heyînên xwezayî re ku xwediyê taybetiya pêkanîna pêdiviya mirovan e, yên wekî hewa, av, ax, kevir, dirext, berbes û hewîdîn mal tê gotin. Hemin ên ku biriya wan heyînan têne hilbirandin jî malin. Wekî numune xanî, trimbêl, cil, pêlîstik, derman, kaxez, qalem û hewîdîn. Çend texlîdên em bibêjin malên serbest û ên ekonomîk hene. Texlîdayekên malên serbestin, malên ku ne ji aliyê mirovan ve hatine hilbirandinin. Bihayekî wan ekonomîk tune rastarast nayên kirîn an jî firotin. Lêbelê meriv dikare bibêje ku hem ji bo mirovan û hem jî ji bo zindiyên din xwediyê giringiyekê mezin in. Numune vejena rojê, hewa, behr, ax û hewîdîn. Di do malên ekonomîk. Malên ku bihayekî wan pevguherînê an jî em bibêjin takasê heye û di dema hilberandinê de di ber wan de ket û çavkaniyek hatiye bikaranîn. Malên ekonomîk jî di nav xwe de du texlîdin. A yekîm malên serfkariyê re ye. Malên serfkariyê malên ku rasterast pêdiviyên mirovan pêk dihênin. Li gor dema bikaranînê malên serfkariyê jî du texlîdin. A yekîm malên serfkariyê ên zexmin, malên ku dema bikaranîna wan dirêj e, numune sarincok, makîneya cil şuştinê, traktor, trimbêl û hewîdîn. A duyêm malên serfkariyê ên nezexmin, malên ku di demekî Kurd te tene serfkirin, lê ji bo parastin û berdewamiya jiyana biyolojîk û sosyokulturî giringin. Numune nan, şîr, mêwe, zebze, goşt, çay, kaxez, qalem, pîl û hewîdîn. A duyêm malên hilberînê ne, malên ku pêdiviyên mirovan ne rasterast pêk dihînin û ji wan re malên navbeynê tê gotin. Numune makîne, fabrîqe, hesin, pola û hewîdîn. Mesela wekî numune heger meriv bide, meriv dikare bibêje ku hesin, em bibêjin elementa hesin bi xwe jî di çekirina xaniyan de, di lêkirina dîwaran de wekî malekî navbeynê tê bikaranîn. Li vir divê em têbîniyekî jî deynin û bibêjin ku malekî ekonomîk dibe ku carinan hem malê serfkariyê û hem jî malê hilberînê be. Numune leymon dema ji bo salateyê were bikaranîn malê serfkariyê ye. Lêyekê ji bo çekirina lîmonatayê were bikaranîn wê demî jî malê hilberînê ye.